لیجیه هفدتینی لسر ماسی دو قدحین و خوارنی بجامین شکستی هاتنه داگرتنی. شوشه ورگریایه جزیلا کشاندنی دلوب تحرکن. ev danostandin ev nîzik bûn bi bêdengî bidawî bûye. Destekî biyanî divê lêstîkê de heye û vê hevnazkirinê dirûxînê pûç dike. Her du hêk dûrî hev dikevin. Gelo çi bû? Çi axaftin hatin kirinê? Ta ku mirov divê çîrokê bike, divê şopa hemû tiştan bide ser hev û çîrokê carekê din bişopîne û ava bike.